Li ser vê mijarê amadekariyên ji bo filma Aylan Bebek niha Abdullah Kurdî bavê Alan Kurdî li stûdyo mîvanê me ye. Bi xêr hatî kek Abdullah hatî Rûdaw. Ji bo çi tu nerazî ku filmek li ser çîroka malbata te yê xeniqî çêbibe? Tu çi dixwazî? Bi rastî ez berî her tiştî spasiya kanala Rûdaw dikim li ser mêvandariya min û gotûbêjkirina vê mijarê. Êdî bes e ku ez wêneya zaroka xwe, kurê xwe bibînim. Zarokekî biçûk e û dixwazin wî vegerînin, vejînin. Çawa bi wan re çêdibe ez nizanim. Gelekî min dêşîne ev wêne. Zarokek miriye, dixwazin careke din kesayetiya wî wek ekter derxîn. Ez nikarim vî tiştî bibînim. Nerîna min wernegirtine û çîrok bi tevahî ji vê pirtûkê hatiye wergirtin. Eva ku me bi xwe çêkiriye, xwişka min li Kanadayê ew çap kiriye. Çîroka me bi tevahî di nav vê pirtûkê de ye û ew tiştekî nizanin û hatine fîlmekî çêkin bê razîbûna min, bê tiştek, ne têkilî bi min re kirine ne tiştek. Baş e, ev pirtûka tu dibê çîroka rastî de çîrok ji kur anîne? Ev pirtûka The Boy on the Beach ya xwişka te tîma kurdî ye ango zarokê li ber peravê. Lê ji kur anîne? Melûmat ji kur anîne heta sînaryo nivîsandine yê fîlmê? Bi rastî ez di wê baweriyê de me, ez di wê baweriyê de me ku ji vê pirtûkê birine. Ez bawer dikim di pirtûkê de ewan ji pirtûkê wekû nerînekê standine. Ew zarokek du salî ye. Naaxive wê çawa bibe ekter û beşdariyê di filmekî de bike, ez ê çawa bibînim, ez bav im. Ekter yan derhêner bila xwe têxe cihê min de, ez nikarim, nikarim. Ew dikare zarokê xwe, kurê xwe bibîne miriye û li ber çavî wî wisa derdikeve. Ez bêjim hatiye ekteriyê dike, ez bawer nakim ew bikaribe tiştekî wisa bibîne. Baş e kek Abdullah tu yê çi bikî? Te ji me re got ku tu yê dozekê vekî. Tu yê çawa vekî, li kê derê vekî ger ku riya xwe bi ser te nexin û berdewam bin di filmê de? Ez ê di aliyê yasayî û dadwerî de wan dûvdaçûnê bikim. Heger ew film bisekinînin baş e, heger nesekinînin ez ê biçim Tirkiyê parêzerekî bigirim û vî tiştî bisekinînim. Ez nikarim vî filmî bibînim kurê min tê de zindî xuya bike. Êdî bes e. Bes e ji bo bikaranîna wêneya kurê min ji bo vî karî. Baş e, xala din ku tu li ser ne razî bû navê wî kirina Aylan, ger dibêjin Îlan. Rastiya navê Alan çi ye? Di ev pirtûkê de çi hatiye, navê wî ji kur hatiye, rastiya xwe çi ye? Navê kurê min Alan Kurdî ye. Alan navekî Kurdî ye. Min ev nav li wî kir. Diya Alana li Diyana ev dever heye. Li gor vî navî min jî navê wî kir Alan. Navekî kurdî ye, Alan e, Alan, ne Aylan e. Te jî heye ku navê wî di filmê de kirina Aylan Bebek yanî Aylanê zarok, Aylan. Hayê te jî heye vê û çi dibêjî tu? Ne Aylan û ne Alan û ne her teştîkî din ez rê nadim ku ev teşt çê bibe. Kaka Abdullah tiştekî din heye balkêş e gelek kes dipirsin ji bo çi tu bi erebî deng dikî û tu dibêjî ez kurd im. Ez Kurd im. Ez ji Rojava me, ji Kobanî me. Lê ji dayikbûna min li Şamê bûye. Ez li Şamê ji dayik bûme û bi Kurdî neaxivîme bi rastî. Ji ber vê yekê mixabin Kurdiya min lawaz e. Baş e, çend rojan berê Oscar Ramirez û keça wî yê du salî Valeria li ser sînorê Meksîkê û Amerîka wan jî di avê de xeniqî bûn. Wê dîmenê gelekî tê de alan Kurdî anî bîra xelkê û behsa wê di dezgehên ragihandinê de hate kirin. Tu çi dibêjî ser wê bûyerê, wê dîmena zarok û bavê wê? Bi rastî derbarê wê fotoyê de ez dikarim ji dinyayê tevî re bêjim êdî bes e heya kengê em ê van wêneyên zarokên ku li ser riyan dimirin em ê bibînin heya kengî wê dinya vî tiştî bike û heger mirovek ne bi hacet be ne ew û ne zarokê wî rê vî karî nakin êdî bes e. Bi Xwedê ez bi şevê ranazêm, ranakevim dema ku min ev wêne dîtiye. Êdî bes e ez lêborînê dixwazim. Belê, Abdallah Kurdî, bavê Alan Kurdî spas ku tu mîvanê me bûyî.